Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan Sat her weku dê berdewamiya karvedanên beramber serkeftinek cariya hêzên Iraqî bi ser tîroristên DAIŞ de em jî dixwazin bi boçûn û mêvandariya kesanên pispor û şareza zanyariyên we dewlemendtir bikin. Her bo vê mijarê û vê meremê Bijardostkî şareza dê biyavê serbazî de dê gelme daye. Mamosta tu bi xêr bêy. Weko diyar berî çend rojên gelekêm Heyderabadî serokwezîrên Iraqê hem fermandê hêzên çekdar serkeftina yekcarî ya hêzên Iraqî lê Mosil bi ser tîroristan de ragihand. Lê teman dem de li hindek bajên weko Tilehfer, Hewêca, Ana û Qaîm hêşta DAIŞ pêgehê xwe heye. Aya hêzên Iraqî bi heman stratîje dê van deveran jî şerê ket yan jî hindek tektîkê nîtir hene? Belê. Berî her tiştekî silav û rêz bo hemî hevalêt pêşmergeh û xêzanêt şehîdêt pêşmergehêt qaramanêt şerê dijî DAIŞ. Cihê xweşhalî ye teb'an me gulê bo ku berî du roja Mûsil hate rizgarkiriniş tîroristê DAIŞ. Mûsil bajirekê gelekê muhîm bû heqîqet û ehemiyeta Mûsil diyar bû. Hezeyrana 2014 de wextê Mûsil saqit bû, me dît piştî Mûsil resen Tikrît saqit bû û hindek ji menteqê Diyala saqit bûn û Fellûca û Remadî û Bexda jî kete di xeterê de. Yanî ehemiyeta wê li wê rê diyar bû. Ev rike wextê Mûsil tête rizgarkirin eksa wê îzbatê dibitin ku careka dî ev ev menteqê tenî hemî careka dî heyeta xwe zivirîn teve. Rizgarkirina Mûsil ev rike geleka muhîm û geleka giring e. Rast e, menteqeyê mayîn wekî menteqa Tilehfer e, menteqa Hewîce ye, menteqa Anewrawe ye, menteqa Qaîm ev hêşta tîroristê DAIŞ'ê tê de zayîne hindek gund jî kil dewrûberê Hewîce wan neyê mayîn. Bi qenaeta min ev stratejiyeta ava ceyşa Iraqê bi kar înayîn heta nuke stratejiyeka nacih bû. Heqîqet çimkî ji dest pê kir ew stratejiyet xwe ji menteqa Cirf el Sexr dest pê kir ji menteqa Hille heta hatiye Mîsil. Teb'an di vê di vê mesaheta hinde mezin de ceyşa Iraqê xibreka mezin bi dest ket. Çimkî di gelek di gelek zirofê taybet de û cografiyê taybet de û xelkekê taybet de borî heta gehiştê Mîsil. Bi qenaeta min di stratejî de wê sabit bes çi ye? Eceben di ezbeqiyet bo kê bit. Evel vêrê giringî di vêrê de ye. Ezbeqiyet di bo Tilehfer bit, di bo Hewîce bit. Her çende pêşbînî hate kirin berî nûke Hewîce bû. Bes bi qenaeta min ev e fetreke ya hatiye guherîn. Hindek hinde cara behs tête kirin ku ala esas Rebîe û Hewîce bi êk wext de tête kirin û vê dumahêkê bi hera pitir behs tête kirin ku Tilehfer e berî Hewîce. Ev e jik bedaxew e. Yanî me me daymen wek Herêma Kurdistanê me hez kir û êkiş hezê me ew bû Hewîce berî Mîsil ba. Boçî Hewîce? Hewîce kak Dilovan ehemiyeteka taybet a heye. Gelek cara sehbet hate kirin hêşta berî operasyonê Mîsil dest pê kirin. Me bi xwe digotî xwezî Hewîce dest pê biketin. Hewîce tu çi bijî jîdere jêderekê reîsî ye. Ne bes nûke bo DAIŞ berî nûke jî bo ev xelkekê tundrew ev ê dijî dijî Herêma Kurdistanê xelkekê bo jîderekê reîsî bo wî xelkî. Piştî DAIŞ hatî teb'an xirabtir lê hat wez'ê Hewîce pitir tundrewtir lê hat. Aya hikûmeta Iraqê hêzên hevpeymanan ev zanyariye nebûyne ku ku pêştir? Ekîd hebûn. Bes li vêrê qenaeta min mefrûz bû Herêma Kurdistanê her çende ne bi destê Herêma Kurdistanê jî bû dîf dîf me'lûmatê min hate ferz kirin ev e bes mefrûz ba zextekê tehalifê hat wekirin. Çunkî Hewîce geleka xeter bû bo ser emnil qewmî ya Herêma Kurdistanê bi taybetî Kerkîkê. Yanî mefrûz Hewîce hat Piştî piştî nemana DAIŞ li Mûsil dê Hewîce ew pêgehe ew hêza caran mînin? Qesdê te vê gavê piştî nemana. Noke taban em ê dibêjin DAIŞ nema li Mîsil û bilfiil Serokwezîranê Iraqê îlan kir ku DAIŞ nemaye. Taban piştî hatî îlan kirin piştî hingê 36 saeta careka dî hindek şerê diyê çêbûy ev rû kes pê her li her li menteqa gereka Mîsila keve hindek şerê diyê çêbûy. Mamosta ji aliyê serbazî ve giringiya pêgehê Mîsil çi de wek wek şarezayekê serbazî? Giringiya pêgehê Mîsil li Kak Dilovan di xelkê Mîsil de ye. Xelkê Mîsil xelkeke Heker tu bi zivrê backgroundê wî xelkeke tabiekê eskerî ye li dev tabiekê xibra şerî ye li dev tabieke yanî û gel hinde ji xelkê medenî jî xelkekê silmî ye. Bes bi sora me heftê 75 ji sedê ji xelkê mîsal tabiekê eskerî xibreka eskerî ye. Yanî heker bête bête îstîxlalkirin çi hikûmeta merkezî bête îstîxlalkirin bi şiklekê baş ji îstîfadeyê jî dikin û pêçewanî ew bi eksa wê jî heker ji cîhetekê tîrorist ve jî hate îstîxlalkirin wekî dev Yani em şê dibêjin hevwelatiyê senterê Mosil wereqa sê ye xalayek laykere navbera meselen DAIŞ û hikûmetê de. Tu çi we bêje, tu çi we bêje. Zayden menteqa wek Mîsil, wek cografyeta Mîsil ji geleka muhîm e. Bi hukmê nêzîkî hidûdê Sûriye, bi nêzîkî hidûdê Tirkiye, bi hukmê Herêma Kurdistanê taban. Yanî menteqeke tu çi dibêje mithelethekî de bi hukmê cografyeta wê ji geleka muhîm e. Mamosta wekû diyar DAIŞ Mosil derkeft ku em şên bêjin şerê nava bajêrê mezinên wekû Mosil de bi dumayîk hat. Em behsê Tilehfer bikin ku ta radeyekê biyaban sehra li heye. Ahed vêrê de ev hevkêşe dê di berjewendiya kê de bit? DAIŞ dê şê di biyabanê miqawemê bigit yan jî hêzên Iraqî ku xibre baştir heye? Vê gavê ew DAIŞê di Mîsil de gelek ji wan DAIŞa xaseten ev ê Şîşanî û Ozbekistanî ew ê dîfaê ji Cam'a Norî kirîn û Minaret Hedba kirîn. Ew gelek ji wan di wextî de sehib bûn çûne rexê Tilefer de. Vê gavê Tilefer gelek DAIŞê yê tundrewtirê tê de wekî ev dibêjin ew ê ev ê întîhariyê Şîşanî û Ozbekistanî ev ê dibêjin en nuxbe ev erebî. Ew yê çûyne tu de bi qenaeta em dê şerê Tilefer ê te kirin. Bes çi Tilefer vê gavê teqrîben ya xalî ye ji xelkî. Çu xelkê wisa tê de ne. Dê bo ceyşê bi sanehîtir kevit manteqejik vekirîtir e ne wekî manteqa Mîsil ew gerekê Berê çepê, berê rastê mîsin li efû evêt noka ev gerekê teng û evêt şer gelek tê de hatiye kirin. Her çende pêşbînî hate kirin ji ku rexê rastê mîsî zî bête azad kirin. Bes ji ber wan minteqê tengê evêt em hemî lê marûf in wekî Mûsila kevin û Şara Faroq û Rasil Kor û xeyrî wan e. Lema ceyşê ceyşê yanî wekî dibêjin step by step a xitwa xitwa xwe texîr kir fî sebîl da xelkek gelek zerarê nekir. Mamosta eger em behsê Heşda Şebî bikin ku weko tête xwendin gelek boçûna pitir nêzîkî Şîa ne lê teman dem de sinorê rojavayê Mûsil navbera Iraq û Sûriya de Heşda Şebî niha li wêrê heye. Aya ev hêze dê li wêrê cêgîr bit? Plan û stratejeta wê hêzê çi ye li wêrê? Vê tu li wêrê çi bike? Ya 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 mu'len ya mu'len ji qibelê Qiyada Ama Quwat El Musellehe ew mutmethil bi Doktor Heyder Ebadî ve ya mu'len ew e ku Heşd Şe'biya hatiye wêrê ku hudûdî parêzit, nehêlitin xerqek çêbit careka dî ji hudûdê Sûriye bo daxilê. Ya mu'len ev e. Bes eceben dî mînit namînit ew dê piştî Til Efer beyan bitin. Lê gelek cara gazinde an jî boçûnên cuda ser Heşda Şe'biyê ne bi taybet di aliyê Sunnî de ku ku dijatiya vê hêzê tête kirin. Heşda Şe'bî teb'an bi'tîbar heşdeke pitir ya mezhebî ye. Lemanê ev arîşeyî ser têne çêkirin. Heger tu bê heqîqetê jî Hema Ceyşa Iraqê bi xwe jî hema Şurta el-Îttîhadiye û Quwat Mukafehet el-Îrhab û Quwat el-Redd el-Serî axlebê wan her xelkê Necef in û Kerbela ne û xelkê Hille ne we îlâ axirî hem ji mezhebê Şîa wana ne. Heke tu bê heqîqetê wek waqi'ê emelî her ew in. Bes çi ye ewa terîqeka dî hatî pirêka meselen pirêka fitweka hatî fitweka merceekê dînî hatî lemanê ev pitir ev şikeya ser û pitir ev gumaneya ser heye. Mamosta eger em behsê rolê pêşmergê bikin weko diyar Gelek deverên ku derveyî dara herêmê pêşmergeyê rolekê herî êklayker û karîger hebûye. Ta radeyek rolekê piştevaniyê bo hêzên Iraqî di Mûsil de hebûye. Ji niha û pê de pêşmergeyê dê çi rol hebît, aye dê senga caran def hevpeymana mînî to got diyar ku li gor zanyarên şeva borî jî hêriş hatine ser sengerên pêşmergê li qeza Şingal. Kak Dilovan, bi heqîqet li vê rê vê darê pêşmergeyê neyê tecbîrkirin. Yanî çend şerê DAIŞ tê kirin, çi mehfel bit bi qenaetan vê behsê pêşmergehî bête kirin. Pêşmergehî ji hezar kîlometra pitir hudûdê me û wekî dibêjin sinorê me yê Herêma Kurdistanê parastî xwe ji rexê Xaneqî bikira heta rexê Şingarê. Taban ev hudûde ne gelek yanî devî gelek efsane ye tu bêjî hezar û çend kîlometrek bes emeliyen tu bê bi warê pratîkî ve geleka bi zehmet e. Pêşmergehî DAIŞ'ê ji van minteqa hemiya ya paş ve êxistî ya çi firê bo rexê Kerkîkê însîhab bit çi hêla bo rexê Mîsil însîhab bit çi ji rexê Şingarê bi derkevitin yanî ava pêşmergehî kirî ne gelaka kêm e. Bi qenaeta min Dewrê pêşmergehî gelek dê gelek dê muhîmtir bitin. Xaseten menteqa Hewîce bi taybetî. Menteqa Hewîce xisûsiyeta cografya menteqa Hewîce ya nû ke welê diketin. Ne ceyşa Iraqê dişêt pey pêşmergehî bête di Hewîce de, ne pêşmergeh bê ceyşa Iraqê dişêt biçite di Hewîce de. Û eleyî ji ber hindê bi qenaeta min ev tensîqa vê gavê ewa hey heta wextê bîdata operasyonê di Mîsil dest pê kirî jî mefrûza berdewam bit. Bi qenaeta min dê berdewam bit ji bi taybetî menteqa Hewîce de. Çimkî ceyşa Iraqê pê pêşmerge neşê çi biket. Belê, madem ku pêşmerge ev rola bûye, aya helwîstê hikûmeta Iraqê dîsan hêzên hevpeymanan di wî astê qurbanîdana pêşmergeyî de bûne nimûne hevkariyên serbaziyên ku hatîn hinartin bo Iraqê? Kak Dilovan, nisbet wê nuqteya va te îşaret pê da ya ya wekî dibêjin ev harîkariyê bo pêşmergeyî hatîn. Di wextî de ez ê agahdar bûm ser gelek harîkariya li wî astê pêtivî nebûn. Xaseten yê duelî li wî astê pêtivî nebûn. Dayên misaedat ne ku netatin hinde ca îtarê Misaedatê îstîxbarî tatin, hinde cayî tedrîbî tatin, kêm yê çekî tatin. Ne wekî Ceyşa Iraqê. Ceyşa Iraqê teyare diên dadine metarê Bexda û diên çimkî dewleteke û siyada xwe ya hey û îmkaniyatê xwe yê heyn û parê xwe yê hey û îhtiyatekê mezin jî kê hey û dişê qerza jî bikit ji Benqa Duelî. Ne wekî Lê Pêşmerge jî ne hêzeka beşdar bûye di operasyonê de zimnî eskerê Iraqî. Mefrûz e. Lê min gayeta min ji vê sihbetê ev e. Mefrûz e ev îmkaniyatê di bo ceyşa Iraqê hatîne kirin. Mefrûz e ceyşa Iraqê hindek ji wan îmkaniyata. Bi serahet û bi wuzûh bo pêşmergehî dabîn kir. Bes meelesef ne li astê pêtîvî bû. Ev tiştê pêşmergehî kirî heta nû kêş ev e sê sal e. Yanî heqîqet cih sopaziye bo pêşmergehî. Pêşmergehî texsîr nekiriye bi van îmkaniyatê kêm û bi vê û bi vî hudûdê hinde dirêj ku parastî heta vê gavê. Mamosta eger em behsê General Stephen Townsend fermandê Hêzên Hevpeymana li Iraqê bikin, ez bawer im ewî di mayî daxuyaniya xwe de gotiye zêdebarî serkeftina me li Mîsil, Lê şerê dijî DAIŞ hêşta maye û dê berdewam bit. Merema wî ji vê yekê çi ye? Xwendina te? Rast a gotî. DAIŞ eskeriyan îlan kir ku xilas û DAIŞ bilfiil eskeriyan dîf mebadi û qiyemêt eskerî xilas bes DAIŞ ez jî dibêjime te teb'an saleka dî dîmît heta ku ji Iraqê hemî derkeve DAIŞ wek efradêt DAIŞ bes ger hindê rajik DAIŞ dimîne çimkî DAIŞ ya li ser jîderekê mezhebî ya şerî dikit. Ew jî derekê ser mewazî'ê sinnî û şî'ya ye. Ev mewzû'a neynoke berî 1400 sala ye. Yanî cizorê di xwe yê heye. Yanî em bêjin rehendên DAIŞ peyda kirî ne eskerî bû. Nexêr, ser mesaîlê mezhebî ne pitir. Me elesas şiûrek kirin ku sunnî muhemmeş in, şiûrek kirin sunniya devrê xwe nebiriye. Gelek mesaîlê diyê heyn yan şî'e pitir museyter in û şî'e pitir dewrê xwe zêdeyê birî, zêde ji heqê xwe yê birî. Û ev rehenda hinê ne ya nû ke, ev ev e sîraa sinnî û şîeya ya berî 1400 sala ya wekî me gotî. Lema nî qenaeta min ji ne bes li Iraqê, li Şerq el Ewsat jî dimînitin. Fikra DAIŞ wek fikre ne wek esk bes wek fikra DAIŞ dimînitin. Seyda tu weko şarezak, aya hebûna DAIŞ weko aliyê serbazî metirsîdartir e yan jî weko aliyê fikrî ku mirov rî bi rî ji navbirina wê bibit? Qenaeta min yê fikrî muhîmtir e. Divê çi çi bête kirin? Qenaeta min li vêrê Dewrê îstîxbarî gelekî muhîm e. Dewrê îstîxbarî gelekî muhîm e. Vêt îstîxbarat dezgayê hewargîrî gelek dewrê xwe bînin. Çêt hikmeta merkezî bin, çêt hikmeta herêma Kurdistanê bin. Ew tensîqa navbera wan de heye? Ez dibêjim heta heddekî ya heye. Wil delîl gelek cara DAIŞ yê li vêrê hatîne girtin, tensîqa li gel hikmeta merkezkî ser hindek mesaîle, ser hindek umûrê îstîxbarî kî hatiye girtin, çawa hatiye girtin ya ji min ve tensîqeka Hawargîriya Mamosta eger ez pirsa dawiyê bikim, li gorî helsengandina te weko şarezayek biya vê serbazî de, aya ev supayên ku supa û hêzên emniyên ku Iraqê heyî pitir întîmayeka nîştîmanî pê ve diyar bûye, mezhebî, hizbî, dîna de kîşik pêk ve diyar bûye? Eger hato ya hizbî pê ve diyar bit, çi bête kirin ku hêzeka nîştîmanî li Iraqê bête danan? Tu çi bêje kak Dilovan, bi serahet mirov aft her du kê tê de. Her du kê. Zêdetir kîşik wek bêje. Heke tu bêje heyqet zêdetir ya mezhebî ya tê de. Ev e min ne metirsiye? Taban metirsiye ekîd metirsiye. Çi bihête kirin? Proje plan. Kak Dilovan Dimî te wêrê piştî mîsal safî bi tu hewîce û tu lefer safî. Dimî te ser îtîfaqatê siyasî. Taban serkeftina serkeftina serbazî ne kafiye. Vê te li dîf wê serkeftina serbazî serkeftineka siyasî bit. Serkeftina siyasî jî ew ew em behs dikin. Vê te ser îtîfaqat bin. Îtîfaqatê ehzabê siyasî, kiyanatê siyasî yê herêmê û yê merkezî ka dê Çi aliyet îtîfaq kir, ew îtîfaq dê geleka muhîm bit û gelek zor Bibore min got pirsa dewlê ez dixwazim gele bi kurtî. Pêşbîniya te dew îtîfaqê sergirin ku ku li gor rewşa niha heyî? Hêvî dikin ser bigirin. Hêvî dikin heger niyet safî bin, heger niyet safî bin û heger îrade hebit dê ser bigirin. Taban heger niyet û îrade û dewletê eqlîmî jî kil vêrê, dewletê eqlîmî jî tedexilê tê de nekin. Çimkî dewrê dewletê eqlîmî taban gelekî muhîm e, me ji bîr kirin vê îşaretê din. Dewletê eqlîmî tesîr gele cara wez'ê daxiliyê Iraqê jî diketin. Heger xwe jî dîr bixin ez teweqe dikem dê baş bit. Belê Bijar Doskî şareza di biyavê serbazî de. Gelek spas ku tu mêvan bûyî, spas bo bersiva.